لەسەر خۆڵی دووەمی هەڵبژاردننی سەرۆکایەتی تورکیا کە ئەم خولەی دووەم لە بینی هەردوو کاندیدانی سەرۆکایەتی کەمال کلیژداڕۆغڵۆوە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان دەکرێت و ئەنجام دەدرێت کە لە خۆڵ یەکەم هیچ کامیان نەیانتوانی دەنگی پێویستی هەڵبژاردنەکە بەدەست بێنن و کاندیدی سێم کە سینان ئۆغانە لە سەدا پێنجی دەنگەکانی بەدەستێنا بوو دەوترێت ئەو دەتوانێت کە هەڵبژاردنەکە یەکلا بکاتەوە گەرچی دوێنێ و باسی لەوە کرد کە داوا لە لایەنگرانی دەکات دەنگ بە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بدەن و خۆی یەکلا کردوێتەوە لەسەر و بابەتەوە ئەم بابەتەش پێشبینی کرابوو دەمەوێت قسەی زیاتر لەسەر ئەم بابەتە بکەم لەگەڵ بەڕێز خەلیل ئەکباش سیاسەتمەدار کە لە ڕۆهاوە ڕاستەخۆ لەگەڵم دەبێت. بەڕێز خەلیل سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. لە ماوەکانی ڕابردوو بەڕێز سەلاحەدین دەمیرتاش لە تویتەر وێنەیەکی بڵاو کردبووەوە لە وێنەکەدا وێنەیەکی بەڕێز کەمال کلیژداڕۆغڵۆ لەگەڵ سێ لە وێنەی ڕەجەب تەیب ئەردۆغانی دانابوو کە وەک تەنزێک لەوەی کە کەمال کلیژداڕۆغڵۆ لەگەڵ سێ کەس کە هەمان بۆ چوونی ڕەجەب تەیب ئەردۆغانیان هەیە هەڵبژاردن دەکات دەچێتە پرۆسەکەوە ئەمڕۆ خەریکە ئەم وێنەیەی بەڕێز سەلاحەدین دەمیرتار دەچێتە ئەمری واقعەوە. پێم بڵێ پێشبینی کراو بوو لەوەی کە ئەگەر بێت و هەڵبژاردن بچێتە خولی دووەم ئەو کاندیدانەی دیکە خۆیان یەکلا بکەنەوە کە داوا لە لایەنگرانیان بکەن دەنگ بە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بدەن؟ سلام بكم الدور بيتشا إلى بيتشا راقي كل محمود ديك تناجي شرم كندي شرم الصاب سلام بكم هو الدور بيتشا لسر قامبا محمود إلى أرتيشا راقي شرم الصاب بله Türkiye hilbijartinekî çê bû em bêjin tura yekemîn cara yekemîn da bi rastî Kiliçdaroglu û Tayyip Erdogan hepî jî bi ser nekin. Lê tura duyemîn da wek tura yekemîn me destek yanî hêza xwe me dida Kiliçdaroglu em dibare bikin careka din jî em ji bo Kiliçdaroglu bi ser keve kar û xebatê me berdewam in. û em bi hemû hêza xwe hebalê xwe û gelê Kurdî ku bi partiya çepa keskan ra dimeşin û sazî Kurdî û karker û xebatkarê em bêjin hereketa sosyalîst em careke dinî desteka xwe hêza xwe nîşanî Kiliçdaroglu ji bo wî bikin Kiliçdaroglu bi ser kevin. Lê me nedipa Tayyip Erdogan tura yekemîn da biqasa rey bistîne. Bi rastî herî matmayî dimîne ama li ser bi rastî însanê welat parêz taybetî em bêjin ê Kurd û ê çep û ê sosyalîst astengî zor zilmekî mezin heyî astengî zehfin li ser sondiqan li wekî dê li taxan bi rastî hene girtin hene li ser sandiqa em bêj divê bloqê hevayî dest axa û bega şêxa de zordariya wan jî li ser gelan heyî û teve komarê teve polîs û leşkera jî bi ser gel da tên sandiqa xwedî derdikevin û teva wiya jî rastî kar û xebatekî ber bi çav meşiya lê ev bêjim ev bu encama li tura duyemîn da bimînin yanî a yekemîn da serketina Tayyip Erdogan nebû ew bi hêz û xebata gelê Kurd û partiya çepa keskan bû. Yani wê di tura yekemîn da derketa ji bo wî hewî xer û xebatê me dewam dikin bangewaziya Selahattin Demirtaş û siyasetmedarê me Kurd e navdar û ew jî hene em jî guh didin wana em jî goreyî wan dimeşin lê ji bo ku Tayyip Erdogan ew yekperestiya wiya ku li serê komarê serê gela
بێژ یەکپەرستی فەرز دکە زۆر و زۆرێ فەرز دکە تێک بچە ji destê me Kurda çi tê û em wî kar xebatê em dikin em ê bikin wê berdewam be ji bo wî hawî ji bo ku me ji bo wî hawî xebitî ew bi ser neke Tayyip Erdogan Sûreya Yekemîn da em divê bi wî hawî dişoxilin yani. بەرز خەلیل پێش بۆچی هۆکار چی بوو کە سینان ئۆغان پشتگیری بۆ ڕەجەب تەیب ئەردۆغان دەربڕی لە خولی دووەم؟ Rastîn ha eger ku pirsgirêka bû mesele bû pirsgirêka Kurd bi rastî çepê Tirka jî em bêjin dîndarê wan yanî olperestê wan jî oldarê wan jî em bêjin ê wan e çep jî ê rast jî sosyalîst jî ê em bêjin yanî lîberal jî mihefeze vana hemî li dijî Kurda dibin yek. Ev ji ter siyaseta wan ji hemiya yek e ji xwe re di navbera wan tenê de yani ewana bi hev bira dimeşin. Ev mijar çi dibe ev ê mijar bû mesela Kurdan ew bi hev ra dimeşin. Ji bo wî hawî ewana bûne yek e lê zaten fikr û ramana wan yek e. Em bêjin mêjiyê wan yek e. Wê mêjiyê wana hemiya ji bo ku bandorê ser pirsgirêka Kurd bikin, sevê Kurd de bitemsînin. Kurd nika bi dengê xwe derxin, xwe bi dinyayê bidin naskirin û navbera wan û gelan û em bêjin hemiya astengiya ra dixebitin ku gel Kurd xwe negine ti deran. Ji bo wî hawî ev aya em normal dibin yani em di sirê de di rêzê de dibînin ku wê ew belkim ew îttifaqen ew dizanin îttifaqa Cumhuriyetê hê a milletê yani a netewê ewana her du jî bajî Sinan Oğan jî a sêyemînê wan bû fêra dibêjin ata îttifaq îttifaqa ata yani a Atatürk. Bi rastî em bêjin mêjî vana herkê yek xizmetî hev dikin ji hev cuda nabin. Ji bo em bêjin wekheviyê ji bo dadê yanî ji edaletê ji bo aştiyê naxebitin. Lê wana jî hinekî zor zehmetî ji dest Tayyip Erdogan dîr xwest qedûrê bidin lê dî ku wê Kılıçdaroğlu bi ser keve ji bo bi ser nekeve car dinî çû li cem yekperestiyanî cem em bêjin Tayyip Erdogan ew ê ku li Tirkiye yekperestî ferz dike û demokrasiya Tirkiye û dada Tirkiye em bêjin bi tûnî wê di mavêna dilê vê Tayyip Erdogan lê wan jî xwe wê derê vek. Ji bo ku hevkî sûd ji pergalê wergirin. Yani te armanca wan e ku em bêjin derdê wan û ku bên ji bira li Tirkiye aramî, aştî, wekhevî, demokrasî were tuneyî. Ew ji bo sûd bigirin, bo mafê bê menfeta xwe hev digerin, dîsta tişta pêk hatiye yanî. Em bêjin ti fikr û ramana wî wana cida ji hev li tuneyî. Li ser vî esasî gerekmerî bipeyvê niqaş bikin. بەرز خەلیل ئەگەر بێت و ڕەجەب تەیب ئەردۆغان جارێکی دیکە ببێتەوە بە سەرۆکۆماری تورکیا چارەنووسی کورد و کێشەکانی کورد چی بەسەردێ؟ Em bêjin em dixwazin bi awakî aştiyane çareser bibe. Lê ergala Tirkiye a yekperestî em bêjin parlamana herî berê jî ji bo vê awê zêde kar û xebatê xwe girîng tinebûn. Hîn hebûna Kurda li vê derê qebûl neke napecirîn. Hebûna Kurda napecirînin. Kurda qebûl nakin. Bi her awayî bi zor zehmetî ser Kurda ve tên dixwazin Kurda qir bikin, dixwazin Kurda tune bikin. Yani ti mafî xwanê ku bê em maf bi Kurda din bira Kurd jî hebin ya hebîna Kurda qebûl nakin nepecirînin. Wê awa tu heta gava te nepecirîn qebûl nekî wê çawî tera bimeşî wê çi bidede. Yani em bay dibêjin Tayyip Erdogan jî were, Kılıçdaroğlu jî were, yekî dijî were Türk vê pergalê ve girêdayî vana ji me re tiştekî nakin. Yani em dizanin. Lê em dibêjin belkî mêjî hineka ji hinekî ferqtir bibe belkî Kurd nefesekî bistînin. Ya jî Kılıçdaroğlu jî were belkî bi şeşmehakî xwe rind bike heta hêza xwe xwe bi cih dike. Lê ew jî wê carekî dinî wek Tayyip Erdogan berdewam bike. Ji ber ku em çi zanin? Îro em bêjin HDP hevserokî giştî da bigire, ji parlemana da bigire, em bêjin ji şaredara da bigire, ji siyasetmedarê Kurd da bigire, hetanî saziyê Kurd û ê sosyal hemî di bin zehf û zorê danê, hemî di bin girtîgeha dane, hemî di bin zilmê dane. Kanî bi hevdire hereket kirin. Kılıçdaroğlu digot şaş e. Şaş e lê erê.
شاشه اري ون كانن هر عفريني ون كانن هر باشور ون كانن ام بيجن دو قنمازغي يعني وكيل الراك ون كانوا وكيلا وشاردار بكن هات قرتقها جبال ويهاوي ذهنيات عيني هي بردوغان جاردني ورجي وبهم بلكم زور زعمتي زر دوام بردوام هين زيادة بردوام ليه قلشتار والوالي بلكي جويا حبكي كيمتر نفسك بيستاندر يعني ام بيجي فرق خواج هبد زيادة جدا نينا çünkü meciye pergali meciye devleti aynı meciye yani ev meciye Kılıçdaroğlu Sinan Oğan Tayyip Erdoğan duvarı komarida duvarı pergalida duvarı sistemida cihev ne cudana aynı meciye yani ev yek meciye yani ev bu havaydın le kanun em bejin hatani demek ki emji kanı bin nefesek ki bisini khatopi hevkin serbiyan nikaş bibin demek Kılıçdaroğlu hebe şeyi yo yanjı Tayyip Erdoğan var ve vahim berdavam be yani ev nefes akam bisnin belki lisan yani Tayyip Erdoğan jmer tiştekina ki Kılıçdaroğlu tiştekina ki ihtiyacı ama hacedari ama peyvisti ama biyekti heyi بري خصن كرن هي بقالي ما هي ام برخضاني هي فكي جمارة ام بهات كان جمارة تشتكي شيء ناكن يعني ناقصا بقين دركي ورن قبول كرن الناب ام قاضى الناب نسوي ذا ببي او ببي ذهنيتي ببي ميجي دخابت الدنيا زۆر باشە دوا پرسیار بەڕێز خەلیل هیچ ئومێدێک ماوە بۆی کە کەمال کلیزاڕۆغلۆ بتوانێت ئەم خۆڵی دووەمی هەڵبژاردن بەرێتەوە؟ دیارە گرفتی دەنگمان لەگەڵ بەڕێز خەلیل ئاکباش هەیە دەنگی ئێمە ناگا سپاس بۆ بەڕێز خەلیل ئاکباش سیاسەتمەدار کە لەگەڵمان بوو لە ڕۆها سپاس بۆ وەڵامی پرسیارەکانی ئێمە بەڕێزان